Li stûdyoya Kurdistan 24 parlamenterê Hudaparê ê Batmanê, cîgirê serokê Hudaparê Serkan Ramalli mêvanê min e. Dawî pêşhatiyên proseya aştiyê em dê biaxifin. Tu bi xêr hatî kekê Serkan. Nav xêrê de bin, roja we bi xêr. Gelek bi xêr hatî. Kekê Serkan wekî ku prose ji demek gelek hestiyar ve derbas dibe. Yanî ev dema hestiyar ku tê re derbas dibe, tu bawer dikî ku karê bandoreke negatîf li rewşa proseya aştiyê bike? Bismillahirrahmanirrahim. Prose tev wiha ne. Firset jî hene, metirsî jî hene. Lewra wek siyasetmedaran, wek rewşenbîran, wek dilxwazê gelê xwe lazim e di van proseya em çi firsetan bi dest bixin, destkeftiyê me lazim e zêde bibin, di wî warî de lazim em bixebitin. Her proseyek wek teklîfekê ye, wek teşebusekê ye. Ev teklîf û teşebus bi biryara siyasetmedaran, bi biryara desthilatdaran birêve diçe. Ê lazim e em jî ji bo gelê me kîjan baş be em berê vê proseyê bidine wê. Îro niha proseya li Tirkî dest pê kiriye, armanc û hêviyê wê çi ne ku pkk dest ji çekan berde. Yanî berê xwe bide riya siyasetê bi tevahî û destê xwe ji kuştinê vekişêne. Ê îro ev teklîf li xêra gelê Kurd bi xwe ye, li xêra gelê hemwelatiyên Tirkî tevî ye û her wiha temînkirina ewlekariyê ye jî. Lewra her wek hûn jî dizanin li Tirkî ev zêdeyî 100 sal ye ku Kurd bi înkar û red û asîmîlasyonê muamele bûne. Tirkiye niha amade ye vê riya, vê proseya ku 100 salî bi rê ve biriye Serkan, riya asîmîlasyonê, riya înkarê ya nasnameya Kurd, aîdiyeta Kurd, çanda Kurd, zimanê Kurd dev jê berde û bikeve riyeke demokratîk em bêjin. Bi rastî ew jî li gorî kar û xebatê me Kurda ye. Yanî encamdaîn ji me dest pê dike. Ger em dev ji van dehw û dozê xwe berdin wê di ciyê xwe de bimîne. Ne 100 sal belkî 1000 salî jî dewam bike. Lê hişmendiya gelê Kurd di vî warî de xurt e. Yanî her çiqas red û înkar asîmîlasyon çêbûbin jî îro niha gelê Kurd li Tirkî bi nasnameya xwe bi zimanê xwe bawer in. Yanî zanin ku miletek in û qismek asîmîle bûne lê bi lê bi giştî ne asîmîle ne. Niha tiştek rû dide kekê Serkan yanî mesela ji cîhanê re jî ev tiştekî yanî wisa nexweş e. Gava ku proseyeke wisa bi rê ve diçe mesela li Nîdê karkerên Kurd li wir in. Mesela êrîşî malbatekê dikin ji bo ku bi Kurdî diaxivin. Lê li hemberî vê yekê mesela dadweriya Tirkiyeyê, edaleta Tirkiyeyê nabêje tu nikarî êrîşî hin insana bikî ji ber ku bi zimanekî din, bi zimanê Kurdî diaxivin û xwediyê wî zimanî ne li ser erda xwe. Belê fermo. Peki ev heye gelek bûyer çêdibin. Gelek tişt ev êrîş dibin. Di bingeha wê de nîjadperestî rast e heye. Gelê Tirkî jî ev zêdeyî 100 salî ye ku bi êşa nîjadperestiyê melûl e. Yani gelê wan tev. Îro em dibê çi? Ger dema ku em behsa nasnameya xwe dikin, dawa zimanê xwe dikin, ew ne bi çavekî maf û heqekî xwezayî lê dinihêrin. Ew dibê ev cudaxwaz in, wê dewleta me bikine du şeq, xaya wan ji vê, mebesta wan ji vê ev e. Çima ev fikir di wa de cî girtiye? Ji ber ku teqemîna PKK 40 sala dewam dike. Bêje em vêya dibêjin. Ne ku weke parseka em ê heqê xwe bixwazin û wê desthilatdariya Tirkî heqê me bide me. Na, ne ev e. Em ê heqê xwe bi mücadele, bi kar û xebata. Tu zanî gelek cara min fikir kiriye ev yek min di gelek pirsan de jî gotiye kekê Serkan. Niha zimanê Kurdî xwedê daye. Belê. Ez ji te re bêjim çanda me, kultura me yanî xwedê daye me ev yek. Yanî tu dibêjê mesele ez îslamî me tu vê zimanî qebûl nakî. Mesela dibê em demokrat in, ê demokrasî jî ziman didê qebûlkirin, ez ji te re bêjim kultur, çandê. Di wê derbarê de ez dîtina te bigirim û dîtina Huda Parê kekê. Vêga em vêya dibêjin çima meseleya Kurd îro heta niha çareser nebûye? Çima gelê Kurd ji desthilatdariya hikûmeta Tirkî nerazî ne? Çima em fikaran dikin, şikayetan dikin? Em bê misilman in. Bê. Ê misilmantî wiha ye qey. Ma Xwedê dibê zilmê li hevdû bikin. Heq û mavê mafê hevdû bin pê bikin. Biratiya xwe xera bikin na. Dibê bira bin, hij hevdû bikin, li heq û mafê hevdû miqate bin, bi edalet bin. Wekheviyê deyne civaka xwe. Birayê xwe wekî birayê xwe qebûl Em dibêjin Serokê me giştî carek gotineke wecîz gotibû. Digot çima gelê Kurd bi giştî misilman in lê weke partiyeke dem partî ku çepgir e çima li dû wan diçin? Got lewra birayê we yê Tirkê misilman muamela misilmantiyê bi birayê xwe yê Kurd re nakin. Sebeb ev e. Ê dema ku em ji edaletê dûr kevin, wextê ku em wekheviyê qebûl nekin, em ji xwe re demokrat bin, em ji xwe re misilman bin, wê çawa çêbe? Sekna Hudaparê di komîsyonê de çawa ye kekê Serkan? Vêka ji ber ku me zêde ehemiyet daye vî karî, Serokê me yê Giştî bi xwe got ez ê bibim endamê vê komîsyonê. Gaye ji vê komîsyonê çi ye? Dibê Tirkiye bê teror, yanî desthilatdariya Tirkî, hikûmeta Tirkî bi vî navî nav kiriye. Dibê Tirkiyeke bê teror em ê tesîs bikin. Lê tamam bera çek û sîlah û pevçûn ji holê rabin. Rast e ev serê belkî 20 sal e zêdetir e ku li Tirkî riya siyasetê vekiriye. Yanî bi riya siyasetê, bi gotûbêjê, bi Bi îqnakirinê mucadele mimkin e. Hewce nake ku kuştin çêbibe. Lazim e ev kuştin ji holê rabe. Lewra 40 sal zêdetir ev kuştin heye, Xwedê zerar zêdetir Kurdan dîtiye. Kurd jên mexdûr bûne. Paşiya paşî bûye çi? Ê ku mextûl e jî Kurd e, ê qatil e jî Kurd e, ê penaber e jî Kurd e, ê mehkûm e jî Kurd e. Bi zêdeyî. Lazim e ev ji holê rabe. Ev rê ne rêyek e ku me bigihêje armanca me, ne bigihêje heq û mafê me. Ev bera ji holê rabe. Bera dengê siyasetê zêde bibe û îro dem Partî ez bêjim 5 milyon kes rayê xwe dengê xwe didine wan e. Lê ji wetirê li Tirkî bi ra tenê 5 milyon dengdêrên Kurdan hene. Herî kêm 15 milyon e. 10 milyon Kurd berê xwe nadine vî alî. Yanî ji Ji bo heqê mafê xwe dema ku teqîn û kuştin hebe xwe jê dûr dikin. Dema ku ev şer û pevçûn ji holê rabe ji bona heq û mafê Kurda lê xwedî derkevin Kurd bi xwe belkî ji îro du cara du qat wê zêdetir bibe. Yanî îmkanê Kurdan li Tirkî heye. Yanî xebata sivîl demokratîk karkirin di çerçeveya siyaseta sivîl demokratîk de Dengê Kurd, doza Kurd û bawer dikin dê xurttir û pêştir bibe. Belê kerem. Û yek dî jî ew e ev metirsiya ji hevcudabûnê wê ji holê rabe. Dema ku ew ji holê rabû hingî wê gelê Tirk jî civaka ku ne Kurd in jî wê li dengê me bihisin, wê heq bidine me. Lewra wê zanibin ku niyeta me ne ew e ku em dewletê bikine du parçe. Îro Kurd li temamê bajarên Tirkî belav bûne. Tu nikarî bêjî ev ji min re ev ji te re. Ne mimkun e. Ji ber wê avê em dibê. Ji xwe dibêjin Stenbol mezintirîn bajarê Kurd e. Belê kerem kir. Em jî dibê em ê bibine şirîkê dewletê bi tevahî. Yanî heqê Tirka çi hebe, heqê Kurdan jî wê ew hebe. Her wekî Hudapar û nû safkirinê kir. Baş e kek Serkan nuha te dît me behsa hin metirsiyan li vê proseya Vê proseya aştiyê de jî me kir. Niha gelek behsa Rojavayê Kurdistanê û Sûriye tê kirin. Ev mijar hatiye yanî bûye bûye mijarekî giring di vê proseyê de. Gelo metirsî heye rewşa Sûriye û Rojavayê Kurdistanê we bike ku ev prose têk biçe? Mixabin mimkun e. Ev îhtîmal heye. Lê em dibê me vê firset û derfetê ji xwe re girtiye em dest ji xwe bernedin. Îro Kurdên Sûrî ji ê Tirkî bêhtir mexdûr bûne heta niha. Ji hikûmeta têkçûyî ve, ji malbata Esad ve têra xwe kişand. Eziyet û teedê ku wana kişandiye belkî gelê Tirk yanî kurmancê Kurdê Tirkî ji desthilatdariya Tirkiyê nekişandibin. Îro firset û îmkanek ketiye destê wan. Ew rejîm têk çûye. Hatiye rûxandin. Îro hikûmeta Şamê qeweta wê tune ku Şam Sûrî bi tevahî hikûm hikûmraniyê lê bike. Ê îhtiyaciya wî bi Kurdan heye. Hewcedariya wî bi Durziya heye. Û lazim e em temînata emniyeta Elewiyan jî bike. Heke na wê nikare desthilatdariyê bike. Vêca xelkê Sûrî têra xwe kişandin, Kurd jî kişandin, Ereb jî kişandin, Sinnî jî kişandin, Elewî jî kişandin, her kesî têra xwe eziyet dîtin di vê deh sala borî de. Ê vêca bes e bi hev re bi bingeha edaletê de karin dewleteke xwe ji xwe re saz bikin. Mesuliyeta van dewletên herêmî nexasim Tirkî, Erebîstan û van dewletên Ewropî her wek wek hêzên bi qewet li Sûrî Emrîka lazim e li xêra gelê Sûrî bigerin. Helbet berjewendiyê wan hene. Tirkî naxwaze ku Sûriyeke bi parçe parçe be lewra dibê ji bo ewlekariya min ev metirsiyek mezin e. Ê Îsraîl win dizanin ku naxwaze herêmeke bi îstîqrar çê bibe lewra ew dibê çiqa dewletên rûxandî bin, lawaz bin ji min re çêtir e. Her ew dixwaze ku parçe parçe bibin û bi hev bikevin. Ew metirsiyek birêz Reman le her wiha yanî weke ku ez dişopînim taybetî jî medya Tirkiyê ev televîzyonên wan yanî wekî ku Kemalîst jî bi şêweyekî li dijî vê proseyê ne û ez ji te re bêjim va bernameyê ku çê dikin jî yanî bi awayekî Destpêkirina vê proseyê jî weke metirsî bo dewleta xwe dibînin. Çima kekê? Vêga Kemalîst wiha ne, ez ji we re bêjim. Belê. Yanî şirîk haşa ji Xwedê re qebûl dikin, ji dewleta xwe re qebûl nakin. Dibê dewlet dewleta Tirka ye, Kurd bera nebine şirîkê vê dewletê. Heta niha jî digotin çi? Digot hûn ne Kurd in. Hûn Tirk in. Hê nû vêca nû ve MHP, CHP, heta AK Partî Hê van demên paşî de dibê damezrînerê dewleta Tirkê jî Kurd bi xwe ne jî. Yanî Kemalîst dibêjin wek damezrînerê dewletê Kurd hene lê mafê Kurdan nîne. Ê hinek jî hene dibê heta vêga digo Kurd tune ne. Îro dibê Kurd hene ew jî beşek ji miliyeta Tirk in. Hem bi hin diguherin. Lê ez vêha dibêjim. Tiştê ku em dibêjin heqî ye. Em dawa zulmê li ti kesî nakin. Em nabêjin em ji ti kesî çêtir in. Lê em vêya dibêjin em ne kêmtirî ti kesî ne. Em bira bin em divê wekî bira. Weke hev in. Û di mesela Sûriyê de dixwazim vê hevokê jî pê ve îlawe bikim. Kurdên Sûrî jî enasirekî Sûriyê ne. Li ser axa xwe dijîn. Ne dagirker in. Li wê derê bûn ji xwe. Kurd ger lazim e li Sûrî bi zimanê xwe, bi nasnameya xwe, bi heq û mafê xwe bibine xwediyê dewleta Sûrî tevî. Ger tu bêjî tu ne şirîk î, ev ya neheq e. Yan tê di destûra bingehîn de Kurdên Sûrî bikî şirîkê Sûrî tevî, yan tê bikî jî tê bikî ku îro gelek pispor vêya dibêjin li Sûrî weke Tirkî dewleteke unîter neyê rehet e. Ne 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 hêsan e belkî ne mumkin be jî. Bi awayekî ku her kes metirsiyê xwe ji holê rake. Emniyetek li vê herêmê hebe, li Tirkî, li Iraqê û li Sûrî. Bi çi rengî, bi çi modelekî dewletek lazim e bê sazkirin ku her kes cê di emniyetê de be, lazim e bê sazkirin. Ne ku bêjin em hene win tinin we winê têkevine bin Kurm û kirasê me. Gerek ev daw li ti kesî neyê kirin. Ji xwe û ne em natiye. Belê. Gelek spas bo te birêz Serkan Ramanli. Gelek memnûn. Serçava.